In, harifi sızalarını. Dersê zimanê Tatarî ye. Zarokên ji temenên cuda li Navenda Çanda Tataran a li Moskowê hînî zimanê dayikê dibin. Li Tataristanê zimanê Tatarê zimanekî fermî ye û zimanê dewletê ye li gel zimanê Rûsî. Ji sinfa yekê heta zankoyan bi zimanê Tatarê perwerdê tê dayîn. Lê bajarê mîna Moskowê û li gelek bajarên din ên Rûsyeyê zarokên Tatar di dibistanên taybet de hînê zimanê xwe yê dayikê dibin. Federasyona Rûsyeyê ji 89 herêman pêk tê ku 29 ji wan herêmên neteweyî ne. Bi tevahî li Rûsyeyê zêdetirî 190 netewe û 277 ziman û zarava hatine tomarkirin. Rûsî zimanê dewletê ye lê zêdetirî 50 ziman li gel Rûsî xwedî statuyekê fermî ne û bi 105 zimanan jî perwerde tê dayîn. Последние годы интерес. Di van salên dawî de baldarî ji bo zimanê me yê dayikê, zimanê Tatarî gelekî zêde bûye. Zimanê dayikê ji bo hemû neteweyan pir giring e. Lewra mirovê ku zimanê xwe yê dayikê nizane, ew dîroka xwe jî nizane. Dahatûya gel jî tune ye. Ziman û bawerî ji bo me di cihê herî pêş de ne. Lewma jî niha baldariya ji bo zimanê Tatarî pêş ve diçe û gelek kes dixwazin zimanê Tatarî hîn bibin. Li vê navendê hemû mamoste bi awayekî xwebexş dersî didin. Ji xwe armanca sereke parastina kodên kultura neteweyî ye. Сейчас моей дочке 8 лет, она начала изучать татарский язык. Keça min heşt salî ye û li vir hînî zimanê dayikê dibe. Lê ne tenê hînî ziman dibe, her wiha hînî sond û hunera teterî jî dibe. Paristina zimanê xwe, paristina koka çanda xwe weke prensîp garantiya paristina her netewî ye. Biriya têgihiştina ziman, biriya têgihiştina çand û stran û govendê, zarokên me dikevine kûrahiya kultura gelê xwe. Wê nas dikin û digihîjin zanebûna koka xwe. И чувствуют свою собственность, свою собственную принадлежность. Di van salên dawî de şêniyên Tatarên Moskoweyê yên temenmezin jî bi arzûmendî tên kursên zimanê dayikê. Li navendê ji bo kişandina bala zaro û ciwanan ser ziman û çanda neteweyî şêwazên ciyawaz têne sepandin. В этой студии мы поем песни, танцуем. Li vê navendê ji bilî hînbûna ziman em strana dibêjin, direqisin û şanoyan amade dikin. Ji afirandinê zêdetir em hînî zimanê xwe yê dayikê yê teterî dibin. Par di pola min de pênc kes hebûn, îsal 15 kes in. Wate daxwaz heye dayik û bav dixwazin zarokên wan hînî zimanê teterî bibin. Татарский язык. Tevî ku li Rûsyeyê zimanên neteweyan bi destûrê hatina garantîkirin jî di van salên dawî de 15 ziman êdî ketine lîste zimanên windabûyî. Lê ji aliyê din her ku diçe dirûşma zimanê min nasnameyê min e hîn zêdetir di nav neteweyan de belav dibe. Kamişa Dadê Rûdaw, Moskow.